Lêdana her derziyekê li ser giyanê David Ramsey azara demdirêj ya pişt û lingên wî kêm dikit. Piştî ew ji textî ketî bi hebên opiyot ve hatibû girêdan. Niha ewî çareseriya bi derziyan hilbijartiye. I ended up on Ez naçar bûm min hebên Oxycontin, Oxycodon û morfîn dixwarin ji bo kêmkirina azarê. Ji destpêka vê dermankirinê ew saxlemtir e û baştir e. Bêy hebên opiyot. What acupuncture does for me is. Çareseriya bi derziyan rêjeya azara min kêm diket û bi awayekî giştî harîkariya saxlemiya min diket. Bo vedîtina alternatîvekê şûna hebên opiyot behra pitir ji doktoran vedigerine çareseriya bi derziyan û dibêjin ev teknîka dêrîn ya çînî ya baştirîn teknîk e bo kêmkirina janê. We need. Me pêwistê bi tiştekê ji bela opiyodê heye û dermankirina bê derziyan bi rastî gelek baş e. Li vî bingehê karûbarên xanenişînan li wîlayeta Rhode Island li Amerîka, çareseriya bi derziyan li şûna hebên opiyot bi kar tînin. Harry Garcia yê xanenişîn li jêr dermankirineka nû û lezgîn e bo kêmkirina janê. Ev derziye bi guhê wî vekirî ne û wê bo çend rojan pê ve bimînin da azara wî kêmtir bibe. My walking gets better. Rêveçûna min baştir e û pirtir bergiriyê janê dikim. Ji ber vê yekê ez her meh li ser berdewam im. Ev doktore her hefteyê çar serbazên xanenişîn derman dikin. Veterans have. Serbazên xanenişîn pitir êş û azar hene ji xelkê medenî. Ji ber erkê wan yê serbaziyê. Ji ber wê yekê em li dîv tiştekî digerîn ku ne bi heb û dermanan be. Lê ji bo hindek pisporên pizişkî jî pirs e. Ka gelo çareseriya bi derziyan baştir e ji hebên opiyot ji bo kêmkirina jan û azara demdirêj? There may be a certain amount of placebo effect. Renge bandora kêmkirina janê bo nexweşan hebe û ew jî beşek e ji dermankirina bi derziyan. Lê hîn karîger e li beramber nebûna çi dermanan. Li gor bingehê kontrolkirina nexweşiyan ya Amerîka, bi kêmahî rojane 115 Amerîkî bi xwarina zêde ya hebên opiyodê dimirin. Belkî çareseriya bi derziyan rêkek baştir be û bikare jiyana gelek kesan ji vê karesatê biparêze.